Bi navê Xwedê mezinê dilûvan, dehî meha sê 2024, pêşwazîkirina meha Remezana pîroz. Dê çawa mirov pêşwaziya Remezanê ket bi rast û diristî. Pêşwazî kirina Remezanê bi tewbê tête kirin, tewbeka rast û dirist. Ku însan tewbe biket bal bi Xwedê ve, Xwedê Teala gunhêt wî jê bibet û bi paqijî, bi pîrozî, bi serbilindî çîte di nav Remezanê de û dest bi rûjiya biketin. Lewma Xwedê Teala dibêjît, Wetûbû îlellahî tewbeten nesûha, tewbeka dirist, Tewbeka rast, tewbeka ji dil ku êdî mirov xeletiyê, xirabiyê nezivirît û hindî însanê gunhekar bît, gunhêt biçûk bin, yêt navincî bin, yêt mezin bin, temet cayê metîna bin, heke însan ji dil tewbe ket, ji dil daxwaza lêborînê ji Xwedê Teala biket, Xwedê Teala dê gunhêt wî hemiya pêk ve xefrînît, Xwedê Teala dibêt, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la taqnetu min rehmetillah innallahe yagfiruzzunûbe cemî'a innehu huvel gafûrurrehîm. Ya Muhammed tu bêje ebdêt min ewêt îsraf kirî, tecawiz ser nefsa xwe kirî, sinûrêt Xwedê Teala derbas kirîn, ketînet şaşiya da, ketînet gunha da, gunhe kirîn, çi biçîk, çi navincî, çi mezin. Bêje, ji rehma Xwedê Teala, ji dilovaniya Xwedê Teala bêhîvî nebin. Xwedê Teala gunha hemiya, yêt biçûk, yêt navincî, yêt mezin, hemiya dixefrînît, tewba rast û dirist hindî Xwedê Teala ye. Xwedê Teala gunha jê dibet, Xwedê Teala însanî efû diket, dixefrînît, ji ber Tewbê, vêca tewbe ken, xwe paqiş ken, xwe pîroz ken û daxilî meha Remezana pîroz bibin da Xwedê Teala gunhêt we yêt me hemya bi xefrînîtin. Remezana pîroz, pêşwazîkirina Remezanê. Xwedê Remezangêra meha komkirina xêra, meha şirîn û pîroz ji bo Xwedê biden soz, ji bo Xwedê guhdar bin şev û roj tobedar bin. Remezan xweşderfet e, tev xêr û bereket e, meheka gelek pak e ji bo kiryarê çak e. Rojî ji bo Xwedê ye, Armanc bû biheştê ye. Ji yê dinyayê kêm e, dareka xirş û dêm e. Rûjiya bû Xwedê bigirin, namînin her dê mirin. Mirovê zana û jîr ew e yê ji gunha dûr. Mirina wî seyr û geşt e, qonaxa wî biheşt e. Remezan biha zêr e, serû bin xêr û bêr e. Bi tewbe û bi şanazî baş lê bikem pêşwazî. Bi tewbe û bi şanazî baş lê bikin pêşwazî. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala gunhêt me hemiya bixefrînît û Xwedê Teala berê me bidete rêka heq û berê me bidete rêka rast û dirist û Xwedê Teala em dibêjin ya Rebî tu yê efûy, tu heş efûyê dikey, tu me hemiya efû key, tu miletê me, welatê me, axa me parêzî. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.